elektrik boşluğunun her katta tamamen açık olması gerekir. De encama lêkolînê de hatiye dîtin ku beşek cihê valatiya elektrîkê bi betonê hatiye girtin. Lê divê li her qatî bi tevahî ve kirîbûna. Kablo bi şikanina quncikan hatine kişandin û kablo ji PVC ne ku zû dişewitin. Lê divê kabloyên bê halojen ê naşewitin bi hatina bikaranîn. Ji ber qebareya germkirina elektrîkê ya vê kabloyê têr nekiriye. Her wiha cihê valatiya elektrîkê wekî depoyekê hatiye bikaranîn û bi tiştên cor bi cor wekî gilaşê, tüpê seyranê, masaya kewiyê û ereboka pitikan hatiye tîjekirin. Li gel vêyekê hatiye dîtin ku qada valatiya elektrîkên ne li ser qatê serban hatiye bidawî kirin û tenê li ban bidawî bûye. Di demeke nêzik de em dê rapora berfireh bi raya giştî re parve bikin. Rêveberiya me îro derbarê bûyerê de lêpirsîn daye destpêkirin.